Sahbihi ecmaîn. Destpêkê em xêr hatina we hemûka dikin ser vê hatinê di bin vê baranê de, vê te'ba ha de, ji bo em dengê xwe bigihênin dewletê navnetewî û hemû munezematê mafê hiqûqil însan û wekî dî em bidin xuyakirin em miletek in, miletekî hatina zelmandin û sekna me di bin vê baranê de ekber delîl e ji dijmin re jî û ji dewletê navnetewî re jî ku em xwediyê heq in û em ê heqê خليه يتجول هالمظلة. بيان إلى الرأي العام تسعى دولة الاحتلال التركي إلى إظهار نفسها بصورة.